Niha bi awayekî rasterast ji bendava Tişrînê li gel nûçegihana me Leyla Ebdê û hinekî behsa rewşa bendavê û çalakiya ku li wê derê hatiye dewrgirtin. Niha wan dîmenan jî ji wir tînin ser ekranê û Leyla spas ji bo te jî û niha jî em li gel we ne. Dema we û dema hemî temaşevanan baş bê ji duh da êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser derdora bendava Tişrînê, bendava Berxwedaniyê ranewestiyana. Biriya balafirên şer û balafirên bê mirov derdora bendava Tişrînê dihata bombebarankirin. Heya saetên derengî ji şeva duh da heya vê sibê jî tevgerekî pir zêde yê balafirên şer û balafirên bê mirov yê girêdayî dewleta Tirk a dagirker li ser ezmanê Bendava Tişrînê û derdora wê jî heye. Li kêlek wê jî piştî bombabarankirina balafiran disa li kêlek wê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê bi çekên giran derdora Bendava Tişrînê topbaran kirin. Topbaran zêdetir li kêleka stasyona kehrebê yê Bendava Tişrînê bû. Rûxbî ev hemî êrîşan jî nobetdarên Bendava Tişrînê helwestê xwe nîşan didin û dibêjin ku wê her tim vê bendavê biparêzin. Rûxmê ku duh bombebaran, topbaran pir zêde bû, kêliyekî jî ranewestiya lê ev yek jî nehişt ku morala nobetdara dabikeve yan jî dev ji bendava xwe ber bidin. Tam tersî wê her ku êrîşên dagirkeriya dagirkeriya Tirk zêde dibe li kêlek wê helwesta gel bilindtir dibe. Duh xelkên Qamişlo û kantonê din yê kantona Cizîrê berê xwe dan bajarên xwe piştî ku nobeta wan ya pênc rojan bi dawî bû. Ev nobet dewrî xelkên Reqa Tebqa Dêrê Zorê kirin. Wekî hûn jî dibînin hejmarek ji jinên Reqa Tebqa Dêrê Zorê niha vê derê bi me re amade ne ku ew jî tevlî vî vê berxwedaniya li ser bendavê dibin. Îro 65 roj in Ji berxwedaniya bendavê welatiyên Bakur Rojhilatê Sûriyê du meh li du xwe hiştin, derbasî meha sisiyan ji vê berxwedaniyê bûn. Niha li kêlek me jî şagirtek heye, şagirta Zanîngeha Eşşerq ya bajarê Reqayê ku ew jî berê xwe daye bendava Tişrînê û li vê derê tevlî berxwedaniyê nobetê dibe. Nobeta parastina bendava Tişrînê em ê niha ji wê bipirsin helwesta wan wek şagirt ji van êrîşên dewleta Tirk a dagirker. Destpêkê em xêrhatina te dikin. Helwestê we, peyamê we derbar him berxwedaniya li bendavê tê meşandin him jî êrîşên dagirkeriyê li derdora bendave. Wekî berxwedaniyê em gel hatine weke gel, weke şagirt, weke xwendekar em hatine bendava xwe biparêzin ji ber ku yanî kehrebe ew tiştê yê gel e ne yê her kesekî ye. Û em yanî em ê her tim berdewam bikin. Êrîşa dewleta Tirkiyê jî yanî her ku diçe zêde dibe lê helwe helbet wê berxwedaniya me jî Daha girantir bibe yanî ew çiqas bike em e di ruxmî wê jî em e hem zêde bikin. Yanî em weke gel dev ji bendavê berne ji ber ku bendav ne ya kesekî ye ya gel e. Belê gelekî spas. Spas xweş. Bêguman peyama her kesî ku li vê derê hazir ew e eynî ku yê şagirta Zanîngeha Şerq gotiye ku êrîş çiqas girantir bibe wê li kêlek wê îradeya gel zêdetir bibe wê li kêlek wê berxwedan zêdetir bibe ji ber ku yanî gelên ku tên bendava Tişrînê ew soz dane ku nirxê şoreşê biparêzin, bendava ku bi xwîna şehîdan ji çeteyên DAIŞ'ê hatibû rizgarkirin careke din biparêzin û nehêlin ku dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê vê bendavê dagir bikin.